Piştî sala 1995an 9 sal derbas dibin û salnameya me dibe 2004. Fîlmê duduyan Before Sunset derdikeve. Piştî van 9 salan êdî ne Jesse Jesse ye ne jî Selena Selena ye. Fikrê wan, jiyana wan û hevalrêya wan diguherin. Jesse û Selena di nava wan 9 salan de qet hev nedîtine û sohbet nekirine. Jesse li ser çîroka wan ya Viyanayê pirtûk nivîsandiye û ji bo xwînerê xwe re destnîşan bike tê Parîsê. Di pirtûkxaneya navdar Shakespeare and Company de leqayî hev tên û kenek xweş li sûretê her duyan deynê. Piştî destnîşan û sohbetê her du jî pirtûkxaneyê derdikevin. Lê vê carê heta êvarê wexta wan heye. Dîsa derhêner Richard Linklater me û lîstikvanên me li Parîsê kuçe bi kuçe, kolan bi kolan li her derê bajêr digerîne. Çiqas cihên xweş û dîrokî yên bajêr hebe wan tevan bi saya objektîfa wan xwe nîşanî me dide. Piştî 9 salan pir tişt di jiyana mirovan de diguherîn û bêguman tişta diguhere tenê ne wext e. Jiyana Jesse û Selena pir guheriya ye, carê li ser meseleyên dinyayê, li ser xwezayê, li ser bêedaletî û pirsgirêkên mirovî xeber didin. Piştî sohbet û gera wan Piştî sohbet û gera wan ya bajêr berê xwe didin mala Selînê. Li malê strana Nina Simone û gotinek wiha derbas dibe, Êdî cihê ku ez diçimê dizanim. Bi vê gotina stranê Derhêner peyam ji fîlmê pêşî re dişîne. Lê kuçeyeke Viyanê helbestekvan re serxweş ji wan re vê rastî dibêje, Jiyan rêyek e û em nizanin bê ku bi ku derê ve diçe.